جبر کو سیستم خواندنê sedemê serekeyê pêşketina her miletekî û bi xwendinê welat pêş dikevin û jeber ku rêveberiya xweseriya ser be pêdeve li Rojavayê Kurdistanê dixwaze nifşên Rojavayê Kurdistanê ji xwendin û zanistê dûr bike bi hemû karînên xwe ve nezanî di nava civaka Rojavayê Kurdistanê de belav dike. Di lêdwaneke taybet de ji bo arkê Dr. Kawa Ezîzî mamoste lê zanîngeha Salahedîn li Hewlêra paytexta Kurdistanê ragihand dema ku dijmin dixwaze welatekî ji nav bibe bi hemû karîn û şiyanên xwe ve berê xwe dide ji nav birina sîstemê xwendinê û jêber ku peyedê nikare dê civakeka demokrasî û pêşkeftî de jiyan bike dest bi ji nav birina sîstemê xwendinê kir û sîstemek lêgorî berjewendiyên xwe li Rojavayê Kurdistanê farz kir. هەروەها دکتۆر کاوا عەزیزی دەزانین ku piştî ku peyedê sîstemê xwendinê ji nav bir di qunaxa duê de dest bê ji navbirina malbata Kurdî li Rojavayê Kurdistanê kir. Di dema niha de rêjeyeka mezin ji jinên Kurd ji dabûnerîtên Kurdî dûr ketine û bi tu awayekî rêzê li malbatê nagirin. Malbat li dev jinên Kurd li Rojavayê Kurdistanê bûye xema herî dawî li cemwan. عزیزی ji bo arkê got ku ji ber ku PKK dixwaze parastina kesî li Rojavayê Kurdistanê belav bike û ji ber ku PKK dixwaze nifşekî şerker ji bo meremên kesayetî bikarbîne. Ev siyaseta nihaya ku li Rojavayê Kurdistanê farz kiriye digire ber. دکتۆر Kawa Ezîzî serber kir û got ku her takekî Kurd legal xwendinê ya bi zimanê Kurdî lê dema ku peyedê zimanê Kurdî farz kiriye mebesta wê ji wê farzkirinê çandina bîr û remanên PKK ya dê serê nifşên nû yên Rojavayê Kurdistanê de. Doktorê zanîngeha Salahedîn ji erkê re got ku eger rewş bê vî awayî berdewam bike pêşeroja Kurdan li Rojavayê Kurdistanê demetirsiyeka mezin de ye. جبر کو حتی نها پیاده کاری سیستم خواندنی و برشه که برچاو مالباتا کرد جدا بونریتن کردی دور بخی و جناف ببی اگر هیا کو پیلان ماستر لسر روشاوای کردستانی ور نبجی کرن.